Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê bernameya çalakiyên xwe yên ji bo 25 ê Mijdarê, Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan eşkere kir. Daxuyanî li Stadyoma Şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo hate xwendin û tê de hate gotin, Roja 25 ê Mijdarê roja bersiva hemû cûreyên tundiyê ye. Her wiha qêrîna li dijî sîstemên zordest û hişmendiya mêrperest a desthilatdar û kapîtalîst heye. Her wiha platformê di daxuyaniyê de ragihand ku dê ji îroj 13 Mijdarê heta 25 ê Mijdarê di bin dirûşmeya li dijî her cûreyên tundî û dagirkeriyê Jin Jiyan Azadî dest bi rêzê çalakiyên xwe yên ji bo 25 ê Mijdarê bikin. Derbarê mijarê de endama Koordînasyona Kongra Star Nisrîn Doku ji Rojava TV re hûrgiliyên bernameya çalakiyan diyar kir. Em jî wek tevgerên jin bi taybet di vê platforma ku îro me ragihand em rêzeçalakiyê xwe li dar dixin. Ji sibe di ji xwe rêzeçalakiyê me tên destpêkirin. Semînerên di derbarê vê rojê de civîn û em bêjin nedwatê ku wê bên lidarxistin hem jî mesrehên ku bi boneya vê rojê wê ji aliyê Hîlala Zêrîn ve bên lidarxistin hem jî meşên giştî û meşên xweser wê bên lidarxistin. Meşek di bin em bêjin piştevaniya ji HPC jin wê bê lidarxistin ser asta herêma Cizîrê wekî din ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê li giştî herêma ji em bêjin ji Cizîr, herêma Firatê, Şehba, Heleb, Reqqa, Tebqa, Minbic, Dêra Zorê wê tevahî jin li qada bin, tevahî civak wê li qada be. Em ê bi hev re di bin dirûşmeya li dijî hemû cûreyên tundiyê jin jiyana azadî em ê bang kin û helwestê xwe diyar bikin.